Tolvakirin û gafavetin bû ziyatir nizîkbûn ji gehiştina bi mondialê. Navnîşana yariya Super Clasico dibe bû Brazil, dema ku beramber Argentîniya hevrika xwe ya hemîşeyî dilîze. Careke din du navên mezin yên Amerîkaya Başûr û Cîhanê, Brazil û Argentîn. Careke din rûbrûbûna Messi û Neymar yên hevalên hev hevrek di nava yarîgehê de, vê carê jî di nava axa Brazil. Îşev demjimêr 22 çav li ser yarîgeha Corinthians dibin, dema ku Brazil û Argentîn di palawtinên mondialê de têne hemberî hev. Brazîla pêşeng û xalî ji şikestinê bû evê yariyê gelek kêşe hene. Lê Argentîna duhem di amadeyeke baş de ew dixwaze sînaryoya bidestanîna Kopa Amerîka di nava axa Samba de di vê yariyê de dubare bike. Ji bilî ku neh yarîzanên Premier Lîgê neva geriyana nava rêzên Brazîl û li gel pêkhateya tîtê nîne. Marquinhos yesterê dilê baravaniyê jî di vê yariyê de bi sedema wergirtina kartan beşdariyê nake. Eve hemû pirsgirêkên zûr in bû hilbijartiyê Brazîl. Ew astê ku beramber Çîlî jî pêşkêş kir, alîgirên hilbijartiyê pêtir têxe nava dûdiliyê. Demekî de ew naxwazin careke din beramber sextirîn hevrika xwe rastî şikestinê bin û duran di yariyê jî de çarenûsê tîtî li gel hilbijartiyê têxe bin metirsiyê. Alîgir jî bi çi awayekê qibûl naken du yariyên bi dûfiyek di nava axa xwe de beramber Argentîn rastî şikestinê bibin. Argentîn çi kêşeyekê wênîne. Lionel Messi bawayeke asayî di dawî meşqên hilbijartiyê de beşdar bûye. Piştî serkeftina beramber Venezuela li derve yarîgeha xwe, murala wan gelek bilind ew bihêz ve amade nebû hevrekîkirin li ser sê xalan, bû kêmkirina cudahiyê û bihêzkirina cihê xwe lê pileya duhem ya rîzbendê. Brazîl di heft yariyên derbasbûyî de heft serkeftin hene, tenê du gol li ser hatine kirin bi 21 xalan pêşenga rîzbenda hilbijartiyên Amerîkaya Başûr e. Tenê 6 xalendin pêtivîne bû wêyekê bigihîte mondialê. Argentîn di van heft yariyan de 4 serkeftin û 3 wekhevî hene, bi heman şêweyê 3 li sav neşkestiye. 12 gol kirine 6 gol li ser hatine kirin xwediyên 15 xalan e. Bi şikestina de vê yariyê de û serkeftina Ekvador beramber Çîlî dê hilbijartî bikevîte bin metirsiya Ekvador. Ji ber vê Messi û Tango herçend li derve yarîgeha xwe jî bin, lê serkeftin armanca yekemîn û داوية دياريه ده.